پنج مه لسر بنچافکرنا اندامی کمیته ناوندی یا پارتیا دموکراتا کردستان سوریه عبدالرحمن آپو را درباز دبن. عبدالرحمن آپو دو 12 ماه هفتان سال 2017 جعالی آسایش سر به پارتیا یکیتی دموکراتیک پیده لمالا وی لطاقه الاشرفی یا باجر عفرینی هاتبو بنچاف کرن. و بریا دمکی بودادگاه گشتی یا باجر عفرینی هاتا وگو هستن. لگور جدرن تایبات اشکره کرنه که عبدالرحمن آپو د زندان راج دابو. روژا دوشما بوری ج زندان راج بودادگاه گشتی لباجر عفرینی هاتا وگو هستن. هفجینا آپو جمال پرا روش آوان نیوز را راگهاند و گوت پارێزارê آپو احمد فارز ji wan re gotibû ku Abdurrahman Apo bi tomata siyasî hatiye binçavkirin û li dadgeha giştî lêkolîn ji Apo re wê werin kirin û tê pîşbînî kirin ku piştî lêkolînê serbest were berdan. Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye necara yekê ji aliyê asayişa PYD li Efrînê tê girtin. û her demekê dihat revandin bi tenê ji ber ku peyva rast li ser ragihandinê dikir. û ji ber wê yekê tometin cuda cuda li ser Apo dişespandin û ya herî dawiyê ku di 12 meha heftan hata binçavkirin. û rewşa wî ya tenduristî di zîndana Reş de gelek xerab bibû. Bi dihan, serkirde û endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li her sî herêmên Kurdistana Sûriyê û bajarên dibin kontrola PYD de hene. û beşek ji wan 4 sal li ser revandinê derbas dibe û ta niha çarenivîsa wan nediyar e.